Piştî biryara Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku biryar dayî gaza spî êdî li senterê qeza Zaxo bête dabeşkirin ku rêzdar cenabê qeymeqamê qeza Zaxo lijneka me'nî ku pêkîna çavdêriya vî babetî biketin ku çawa bête dabeşkirin li ka kî çi cih pêtiviye li wê rê bête dabeşkirin. Heqet me şikertê Tirke berê me dest pê kir ku heta bigihete aşê çebî. Piştî em hatin agedarkirin ku şilayê lijnê ve ku haletekî heyî li dîv gile û gazindê di xelkê gihiştîne me ku her serê tankerekê 5 lître heta 10 lîtra kêm kiribî. Me lijneka fenî ser vî babetê pêkîna me gotî dîvçûna babetî bikin aya ka çend ev rast e ev gazetê te kêm kirana ne. Heqet piştî dîvçûn kirîn cenabê qeymeqamê hat agedarkirin ku ji 5 lître heta 10 lîtra yê tatiye kêmkirin ji her serê tankekê. Biryareka ya cenabê qeymeqamê ew bî ku me ew carê dî ew gaza bo hewlatiya bi zivir teve. Heqet ew pêngav me avêt me ew gaza dîsa vevêt ku pê mutezerir bîn ku gaza we kêm kirîn me gaz bo we ziviran deve. Yani ev wisa ev teamule me kirî. Bo nisbet icraata jî ku her heman wê lijnê de ku me pitir dîvçon kir mewzuekî emden nebî tenê xeleleka fenî hebî me hişdariyeka tund da xudanê tankerê û kompaniyê. Yani eger hat ev halete dubare bîn dê rawanekin bo dadgehê.